Em ê niha werin ser prosesa bihevguhertina birîndaran, çekdaran, esîran ku îro di navbera opozîsyon û û hikûmeta Sûriyê de çêbû yekemîn e weke ku mîvanê min jî got û tecrûbeyeke gelekî serkeftî bû. Opozîsyona Sûriyê û hikûmeta hikûmetê hikûmeta Sûrî yekemîn car e li ser prosesa bihevguhertina birîndar û sivîlên xwe bi serpereştiya Neteweyên Yekbûyî li hev kirin lê bi rengekî cuda û balkêş bû ev weke ku di vîdeoyê de jî dîtin. Ev proses di nava axa Sûriyê de çênebû. Welatên navbênkar jî hene bêguman weke Lubnan, weke Îran, Tirkiye û Neteweyên Yekbûyî. 129 birîndar. Belê, 129 birîndar û malbatên çekdaran ji Zebedanê û 379 jî ji birîndar û malbatên wan yên hikûmeta Sûrî ji Kefreya û Fûa yên Elewiyan, Şiî ne li wê derê, li Idlibê têne veguhestin. Yani ew her du alî bi hev re têne veguhestin. Ka em binêrin ew proses çawa bi rê ve çû. Belê. Em ê ji Zebedanê dest pê bikin ku ser bi Şamê ve ye û ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve hatiye dorpêçkirin. Hûn dibînin li vê derê îşaret xuya ye. Dorpêçkirî ye, bajarekî sunnî ye. Wê ji vî bajar ji vî bajarî 129 birîndarên opozisyonê û kesên sivîl ji bo deriyê sînorî yê Masna yê Lubnanê bi riya otomobîlan, otobîsan û bi çavdêriya Neteweyên Yekbûyî hatine veguhestin, hatine gihîştine Bêrûtê, balafirxaneya navdewletî ya Bêrûtê û raste rast bê ku rawestin Ji balafirxaneyê Bêrûstê jî ew ê wê bi balafireke taybet ya Tirkiyê ji Zebedanê bi riya otobîsan gihîştine Beyrûtê, ji balafirxaneya navdewletî ya Beyrûtê jî wê bi balafireke taybet ya Tirkî biçin Tirkiyê. Wê yekser ji bo Tirkiyê bi riya du balafiran gotin wê werin şandin, du balafirên taybet in ji ber ku hejmara wan zêde ye û wê hikûmeta Tirkiyê jî pêşwaziya wan bike û piştre wê birîndar li nexweşxaneyan werin dermankirin. Li aliyê din di heman demê de dema ku birîndar û malbatên opozisyonê yên Zebedanî ji balafirxaneya Beyrûtê birêkevin, yekser wê proseseke din ya bihevguhertinê dest pê bike. Few'a û Kifriye du bajarokên Elewî ne weke min got û ev demeke dirêj e piştî ku opozisyona Sûriyê dest danîbû ser Idlibê ew dorpêçkirî ne. Wê 379 birîndar û kesên sivîl yên Elewî ji her du cihan ji bo deriyê sînorî yê Bab el Hewa ku di navbera Tirkiye û Sûriyê de ye bi riya otomobîlên Neteweyên Yekbûyî wê werin veguhestin û yekser Bê ku ew jî werin rawestandin ji balafirxaneya ke Tirkiyê ji bo balafirxaneya Beyrûtê wê werine şandin. Yanî yek ji balafirxaneya Beyrûtê wê ji bo balafirxaneyeke Tirkî were şandin û li alî din jî balaf bi qasî ku mîvanê min got wê balafirxaneya Antalya be wê ji Antalya wana bigihînin Beyrûtê û wê ji Beyrûtê jî bi riya otobîsan derbasî Sûriyê bikin. Wê ji Bab el Hewa bi riyên otomobîlên Neteweyên Yekbûyî wê werin şandin ji bo ku parastî bin û piştî wê jî piştî ku hatine Beyrûtê wê wana bişînin Şamê û wê li wê derê radestî hikûmeta Sûriyê bikin.